درباره همان مجار سندیکای روزنامه‌وانên کوردستان سووریا jî biryara girtinan vîzgehên Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê şermezar kir. Di daxuyaniyekê de sendîkaya roznamevانên Kurdistan Sûriya ragihand û got desteya ragihandinê ya rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê nûçeya girtinan vîzgeha Kurdistan 24 weşand û dibêje ku ev kanal gotara kînê belav dike û şerê Kurdî gur dike. Di daxuyaniya sendîkayê de hatiye di biryara dezgeha ragihandinê de tê bihaneyeka yasayî tune tometa arastayî kanalê bûye jî rûyekî wê siyasî heye. Herkes agadar e ku li Başûrê Kurdistanê kî êrîşger û kî êrîş lê hatiye kirin û kî kîne ew ê ku êrîşî pêşmerge kiriye û ku hejmarek ji wan şehîd û birîndar bûne. Wekî bihaneyên dide artêşa Tirkiye ku Kur bikeve nahva xaka Kurdistanê de. Sendîkayê her wiha destnîşan kir ku ev reftara saziyeke ku tu mafê xwe pêşeyî tuneya redkiriye ji ber ku ser bi Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ve bi tu awayekî seredereyî bi destgehên medyayî re dike ku kesên piştgiriyê didin rêxistina PKK rêz lê digire. Kesên ku riya biyalêbûn û profesyoneliyê bişopînin rastî destdirêjiyê û darzandin dawîkirina kar û moletê tên.